Çax û demê we xweş be temaşevanê me hêja. Xelekek nû jê bernameyê podcastê li ser qenala min î YouTubeê ez pêşkêşî we dikim û ez bi hêvî me ku ev xelek bi dilê we be. Mijarê me îro temaşevanê me hêja li ser gundê Şûniyê ye û çima ku ev nav lê vî gundî hatiye kirin. Wê Xalê Sadîn îro ji me re bêje bê ku çima navê Şûniyê li vî gundî hatiye kirin. Bi me re bin ta ku em nas bikin bê çima ev nav li vî gundî hatiye kirin. Şûniyê asasê vî gundî wexta navê bû Şûniyê, teban tarîxa wê heyî bû Şûniyê. Nama wa şûn, maniya şûniyê şûn e. Belê kurmanca wexta yek wefat dikir digot me herin şûna wî. Şûn e. Şûn çawa bû şûn dikişandin pîreka teyî li hev û alim ber heviyan û Û şîn dikişandin hinek bê porê xwe jê dikiya digot şîn. Ezayê şîn bû. Navê ezayê digot merê şîniyê. Şîn. Eva ya cardîkî kan ne bi savê emeliyê. Ev kevn e. Berî wê şerê bi gar ev gelkî ye. Belkî 200 sal çû. Ewil de ev cîran ev ev xwe ji awan. Hemed Axahî kalkê wî ker bû wan e. Kalkê wan e. Yanî bavê didwayê ez çi em nizanim. Kem li gelkî yanî dor 200 salî ev Hemed Axa li vê de quçê danî û pîkan giş li dora wî tev destdarkê konê wan û biharê axa got wela hepê ez acizim got me derkevim seydê hema çê cira mir wer peyî sê sê pêr sor hatin berê xwe dan kir dan vê Kanî Eyn Ebid. Eyn Ebid gir vir de kanî bû. Min bi xwe dî ew kanî diherikî. Min bi xwe dî ha. Ya me ez kerê kirim em hatin me av jê dagirt. Me av kaniyê da ji gir û vir de bû ha. Li vê Eyn Ebidê viyarî bû. Tên derin ser kaniyê. Axa û her du çê zilamî pere tên ser kaniyê de nerik şivana kir li ser kaniyê. Hat ji pejê xwe anî pejê xwe av. Merheba merheba ez çi kesî dibî wela ez filan jî. Pejê kê bi ê filan kes wela hezî ey min şivanim. Dem jê digorim. Axa li vêla divisim me îca me rabin her me hatin. Hespe xwe av dan û av mav vexwarin û ser çavê xwe şişt got eka me îca herin em herin malê. Sên me jê digeriyan wê çaxê kew jî ev kew hebûn kew. Gayê gozel ew hebûn. Navan qefetişe bûn. Şey dikirin xelkê. Axa dibêjin bes ev axa ez em îca herin li hespê xwe sar tên û ê zilamê evî pê re dibê axa em dê ha dibê wela em ji xwe re zebîhekê ji vî şivanî bişînin. Axa dibê kurban em çi bikin zebîhê me xerab e zebîhe bes ew roja giş pezê me û giş zebîhe. Çi bikin neke emel em ê çi bikin me. Dibê na wela axa bi Xwedê hekim dibê hema tu nexeyde me heya me hatin. Axa jî dibê çi dibê her hema bela bela zebîhekê. Yani guh nadê no nake bar ha. Ev tên geş bê. Veka evê mirya ebi. Mirya epes bêrî li vê yaxî. Hana epesî hana dor di sit pes yani. Xwe kîjan wî te'cibîn xwe beran bin wî bi bibin. Mesela ben mirya epes yaxî wallah ez xwe pê pê ez xwe pê tedî ez sitirîm. Pes giş li ser vî miryayî. Wêna wallah ev em em ê illa em vî miryayî. Kurro nabi yaxî ji bo Xwedê mirya ê min ê ber hev dira. Axa çûye han me ji feqîro. Heta vena bênamûs me na wela çend kuret sewta kiriye dixin û radihêjin mirya û li ser hespê datînin û giyan axê. Waxa wela baba me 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 çî kanî me zebîhe kanî. Kuro çi zebîhe? Mirya gistorin kirî kuro û çû mirya çi me mirya Amerîkanî. Di vê çexaliyê de ew ji ê şivan tivingek Frensaviyê kim pê heye. Ha hewayê vê xwedî mayî. Tivinga ha tu xişka wî de. Ev çawa dike? Mêrê qey ha qehirî ro meya eybil qehirî. Hema rahêj Rûsiyê jî tivingê tivinga xwe ji xwişkê derxist û li ber li ber axê nîşan kir. Bera xwe dî. Bera vana neda. Ser axê nîşan kir en vana jî pişta wan bû wî veylo û hema li ber rûnişt û berdayê. Çima en jî bi paşê di pişta wî nexist. Axa ket. Keza mezarî ket û berpirî ket ket. Ket evana bû gazî. Bû gazî alem heya hatin hestê wan çolên û heyatê ya çê hat çi ve çi bû gowala Hemed Axa de kuştin. Çil hez kuştin û xwedî hal û mesela me û û ê şivan wa bû û xwedî me merya avî anî û ew jî ber axê. Evana rahiştin me çê xwe nişan. Pêde nakim e du ê ereb kem varey. Ê ereb ji reca. Ez ji tu reca. Şivan çi kur namû xamre me bî kê bî. Navan cila ê Izirganî. Û pez hişk û reviyan. Evana xwe biliyan. Ê axa hat kuştin û alem destê wan sar bû mesela. Û eva eşîr giş dûyê. Bibin kû de bibin kû de kon ji quçê rakirin anî şûniyê danî. Em şûniyê beyar hema li vir ji şûniyê danî. Ev şûniyê berê xirbe bû. Belê. Mezel van belê hebûn. Perxaniyê Edayê Ehmo xirbak hebûn. Li van xirba danî. Got çawa got hema me em ê şûniyê li vê de bigerînin. Bi navê ne şûniyê bû ha. Li nava xefa min bê li vê vî xiribî. Xirbe bê nav bû jî ha. Nav jê tune. Dar hebû ê di hebû ê ê di hebû bes ev şûniyê nav jê tune. Tune bû. Û çi baba şûn lê geran û pîrek ketin pîrek hatin. Berek pîrek çawa dikirin? Şûn çê dibû pîreka li xwe dixistin û digot dehê li xwe dixistin û porê xwe jê dikirin. Kurmanciya jî ha û ereba jî. Şûn ev bû yanî şûn giran bû. Por merê xwe jê xwe xwe derkir ev rû mê xwe qelaştin. Pîrekî wî û ê ya xelkê giştendin. Şûna xwe gerandin xelas kirin birin 87 rojayî. Uca bar kir, wê bar kirin çûn. Axa hat kuştin bar kirin, car ket xulkê. Go wele evena çûn, goyaxî axa li kû de hat kuştin, goyaxî wele em ji quçê me wexta me çûn meytî bi anî me anî xirba keyî li paş quçê li vê de pêşiya Tilxezîr. Xwedê me şûn li wê de gerand. Çara go ma nax ma navê ma şûnê. Yani wek tarîx ha. Axê me ev şûn gelekî tarîx navê wê ha. Gelekî kevn. Ev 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 şûnê ji wê şûne Mihemed Axa navê ma şûnê.